Di çerçeveya qonaxa yekem de ji avakirina navçeya aram dîsa hinek tiştên teze hene. Hinek tişt hene sabit in bêguman lê roj bi roj tiştên nû têne ser wê pirsa herêma aram. Hêzên HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk, xendek û çeperên xwe di navbera her du bajarên Serêkanî û Girê Spî de ji nav birine, tune kirine û hêzên xwe Tevî çekên giran jî ji navçeyê vekişandine, bi dûr xistine. Husên Omer hinek tiştên nû li ser tiştên berê zêde kirin. Vîdeolek amade ye ji we re pêşkêş dikim. Qonaxa yekem, min got ji navçeya Aram heta niha behsa qonaxa yekem tê kirin. Hûn dizanin navçeya Aram li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de tê avakirin. Heta niha lihevkirin tenê li ser qonaxa yekem ya navçeya Aram hatiye kirin. Lê heta niha rêkeftin li ser qonaxên din nehatine kirin. Piştî qonaxê yekem wê piştre çi were heta niha tiştekî zelal tune ye. Ew jî di navbera Girê Spî û Serêkaniyê de ye niha min berê jî ji we re behsa wê yekê kiribû. Kûrahiya wê navçeyê dîsa dibêjim 5 kîlometre heta 14 kîlometran e. Ev li ser lihevkirin çêbûye, HSD jî qebûl dike, Tirkî jî qebûl dike û hikûmeta yan jî Amerîkî jî wê yekê qebûl dikin. Dirêjahiya wê ya navçeya Aram jî min ji we re dîsa gotibû 88 kîlometre ne. Yanî di navbera Girê Spî û Serê Kanê de ye. Hêzên sereke hene bêguman wê li wê derê bi cî bibin. Di vê navçeyê de dewreyên hevbeşî yên Tirkî û Amerîkî Wê bigerin lê berpirsê berdevkê HSD'ê dibêje heta niha tu dewriyeyê tune ne tenê carekê du caran helîkopter di ser wî ezmanî re firiyane. Lê ew dewriye naçin nava bajaran. Dubare dikim naçin nava bajarê Serêkanî û ne jî diçin nava bajarê Girê Spiyê. Hêzên YPG'ê û hêzên HSD'ê ji wê navçeyê vedikişin. Ev jî îtîfaqeke Amerîkî Tirkî hatiye kirin. Li gora îtîfaqa Amerîkî Tirkî wê 20 kîlometran dûrî sînor bikevin. Baş e. YPG û HSD wê vekişin lê pirs ev e, li cihên wan wê çi hêz werin bicîkirin? Bê ji we re bêjim, du hêzên sereke hene ku li wê navçeyê aram wê werin bicîkirin. Sê ji wan yanî du hêz in lê hêzek ji wan sê hêzên wê hene ew jî hêzên Encûmena Serbazî ya Girê Spî ne. Hêzeke din hene sê hêzên wê jî hene ew jî hêzên Encûmena Serbazî ya Serê Kanê ne. Yanî li cihên YPG û HSD wê hêzên serbazî yên Hêzên leşkerî yên Girê Spî û Serê Kanî li wê derê werin bi cî kirin. Kî wê nava bajaran biparêze? Ev jî ji we re gelekî girîng e. Ne hêzên eskerî yên YPG û HSD dikevin nava bajaran, ne jî hêzên Amerîkî ne jî hêzên Tirkiyê wê asayîş nava bajarên Serê Kanî û Girê Spî biparêzin. Min got, YPG û HSD bi çekên xwe yên giran ji navçeyê derketine. 20 kîlometran dûrî navçeyê ketine. Roja 22 vê mehê, 22 meha heştan hêzên YPG'ê ji bajarê Serêkanê derketin. Roja 24 ê vê mehê jî hêzên YPG'ê ji gundê Edwaniyê ku 35 kîlometran li rojavayê Serêkaniyê derketin. Roja 26 ê mehê jî vê mehê Hêzên YPG'ê ji gundê Qunêtera ku 25 kîlometran dûrî Serê Kanî ye, ji gundê Heşîşê ku 35 kîlometran dûrî Serê Kanî ye û gundê Birşîwan ew jî 40 kîlometran rojhilatê Serê Kanî ye ji wê deverê derketin. Hûn dibînin Qunêtera, Heşîşê, Birşîwan û Edwaniyê evana jî gundên Serêkanî û Girê Spî ne, hêzên YPG'ê jî ji wê deverê derketibûn. Ew dever, ev jî weke agahiyekê, zanyariyekê bira li cema hebe, ew deverên ku niha hatiye destnîşankirin, gundên ku YPG'ê jî derketine, ew dever berê hemû yên Îbrahîm Paşayê Milî bûn, bêguman kesayetiyeke naskirî ye, lê piştre ji destê wan hate derxistin û Ereb li wan deveran hatine bicîkirin.